Xortê me dixwazin ji rêya rast biqetînin. Te fehm kir? Tev bêîş in, bêkar in, aha. Di Amedê de here qafa tije ne. Hebkî çay bîsî milyon e. Hebkî qehwe 120 milyon e. Bêîş û bêkar. Çi difiroşin? Uyuşturucu difiroşin. Nizanin, nabînin. Te fehm kir? Rast e. Ha, em zanin. Feqet em ê viya xilas bikin. Baweriya te wisa? Baweriya min wisa ne. Çunkî çima Kurdê din şîr û jîr û zana bûye. Eroîn, esrar çi bixwazî belav bûye, çima pêşî li vê nayê girtin? Çunkî dewleta dagirker naxwaze. Ewa polîtîkayê sewaş polîtîkasî ye. Civak gereke bi rêxistin bibî. Gereke civak bêtir zanîstîn bibî, xwe zane bikî, zanebûn, pêzan bêtir çê bibî. Wer dikin kî yanî zarok bira bê xêrê vî îşa mijûr nebin yanî tiştê din a ew nekin. Ji çand û urf û edetê xwe dûr bikevin. Belê belê ji çand û urf û edet û ji bîlîmê, ji xwendinê, ji ji elmandinê dûr kevin yanî. Kî dibe bila be, tu bî, ew bê, ez bim, gel tev, malbat tev yanî alîkariyek, çözmek, çarek gere ji vîya re vê dîtin.